Yani axaftin li ser tekoşîn û xebata heval Nureddîn Sofî ne tiştekî hesane ye, zehmet e û em ez bawer dikim çiqas biaxivin em ê nikabin. Heqê vî şorişgerî, vî milîtanî, vî pêşengê gelê Kurd bidinekê. Min bi xwe hevalê Nureddîn me birê aile nas kir. Yani ailê me û ailê wan him birê têkilê şoxol him jî birê têkilê welatparêzî demeke dirêj berê hev di nas dikirin. Hîn berî ku em tevlî şoreşê bibin, tevlî tekoşînê siyasî bibin, têkilê me ê her du ailan têkilê me ê civakî hebûn. Û her du aile ser wî esasî hev di nas kirin. Naskirina me jî di wa çaxê de ser bingehî aile çêbû. Bi rastî yanî heval Nureddîn ji malbatekî welatparêz ji welatê xwe hez dike, li ser nirxê exlaq, nirxê ê dînî, girêdanê ê dînî ji xwe bavê xwe sofî bû, nirxê ê dînî da girêdayî bûn. Di nav tevayî civakê de malbatekî ku dihat taybet bavê heval Nureddîn dihat birêz dihat pêşwazîkirin û her kesî jê re hurmet dikir. Bi xwe nav gundê wan li gundekî ku di nav derdorê xwe Ereb bûn di wir de jiyan dikirin. Bi rixmê wê jî li ser yani di mijarê netewîtiyê de, mijarê kurdiyetê de girêdanê xwe parastin û heman demê de jî têkilê xwe jî bi pêkhateyê Ereb re jî di asta herî baş de bûn. Û heval Nureddîn jî di bingehekî vî rengî de mezin bû. Him halî exlaq de, him di halî kesayetekî ku em di tevayê civakê de were qebûlkirin, ji civakê de tê rêzgirtin û hem jî bi girêdanê bi welatê xwe re, bi kurdiyetê xwe re ser vî esasî mezin bû. Û ev taybetmendî di tevayê jiyana wî a şorişgerî de her bandora xwe her hebû dihat dîtin. Wî jî gelek caran ava daxaftinê xwe de anê ziman e. Yanî bandora ailê li ser meşa wî a nav şoreşê de bi çi rengî bû. Em dikarin bêjin yanî bandorekî heta dawî erênî bû. Piştre me di dema xwendinê hev dinas kir. Li Cama Heleb, Zankoya Heleb em bi hev re bûn. Demekê em him xwendin, him têkilê xwendin, him jî têkilên ê xebatê siyasî bi hev re hebûn. Heval Nureddîn ew e li Zankoya Heleb di fakulta RFKF em jê re dibêjin. Riyadiyat, fîzik, kîmya di wir de xwendin dikir. Xwendevanekî yanî jêhatî bû, xwendina xwe de jî jêhatî bû. Û wisa di nav demekî kurt de di nav xwendevanê Kurd de hate naskirin. Helbet wa çaxê nuh yan jî em bêjin yanî tevgera ez tevgera ya şorişgerî, tevgera me ya siyasî yanî giştî bû astekî. Pêşketinek tê de hatibû çêkirin. Di unîversîtê di zankoyê de jî giştî bû astekî wisa baş. Gelek layengirê me çêbûn, layengir hebûn, gelek kesê ku fikir fikrê ê qebûl dikirin hebûn. Eva Nureddîn demek kurt de nava de hate naskirin. Yani min xwe di ew bû yani wisa bi gavek rola pêşengî di nav xwendekara de dirîst vî rengî yani min dît vî rengî hate naskirin. Xebatê nav ciwanan da demeke dirêj nav ciwanê ê xwendevan da xebatek berfereh da meşandin. Kem pêk vabûn nav gelek çalakiyên ê civakî ku wa çaxê dihatine kirin wekî rêxistinkirinê Newrozan, meşan, etkinlikê dîtir yan jî em bêjin xebatên dîtir ê civakî ku dihatine kirin yani hemiya de ew wisa her her di pêş de bû rolekî pêşeng dilîst him organîze dikir him ciwan kom dikirin him jî bi halê siyasî yani rolek dilîst wir da him têkilê xwe civakî şeklekî baş bi kar da danîn. Demeke kurt de li derdorê wî gelek xwendekar li ser fikrê şorişgerî, fikrê netewîtî. Kom bûn. Û di ew de jî di hundirî unîversîteyê de jî wisa bi ew hatin naskirin. Wekî çalakvanekî siyasî xwendekar bi rengî hate naskirin û cihê xwe girt. Û ez dikarim bêjim yanî pişt re gelek teybetmendî xwe ku di nav şoreşê de di pêvajoyê pişt re de jî hinek ji vê demê jî girtin. Dema ku xwendevan bû xwendevanî karê ê yani şoreşê dikir û him teybetmendê xwe ê rêxistinkirinê him teybetmendê xwe hinek ê dîsa ê xebatê ê ê siyasî em bêjin halê tewîya siyasî de yani em bêjin hişyarkirina siyasî de di vê demê de gelek bingehê xwe girt. Di vê demê de ji xebatekî ê rewşenbîrî jî dihate meşandin. Xebatekî ê ê derveyî xwendinê zanko, xwendinê fermî di halê meseleyê siyasî de jî di mijarê ser kultura kurdî li ser yani zanista siyasî ya kurdî di vir de ji xebatek dihat meşandin. Heval Nureddîn jî di vir de jî di wa grûpan de, grûpên ê ê xwendinê de, grûpên ê ku propagandên ê siyasî dihat dihat meşandin, yani dihat kirin, wir de jî rolekî xwe wisa aktîf lîst. Heval Nureddîn Sufî ji ber ku yani ew cihê ku lê kar dikirî nav xwendevanan de, Heleb de têrê nakir. Piştre çû di nav Haretê Kurdan Heleb de kar da meşandin. Tenê ne tenê came. Çû Şêx Meqsûd, Eşrefî, Heyderî. Ev ka va xebatê taxê Kurd lê rû herkê jî xebat da meşandin. Demekî çûn hatinê xwe Efrînê çêbûn, kar dikirin. Piştre ji bo têrê nekir, we çaxê biryar da ku xwe tevayî xwe ji bona karê şorişgerî ew bike, xwe vala bike. Timrê xwe ji bo wê vala bike. Ez bar kim ava jî dawiya sala nodî bû. Ez behs sala 1990 biryarekî xwe vî rengî yani da û ji bo vê ew ji bo vê xebatê wisa ew yani êdî xwe vala kir. Piştî wê demekê ez bar kim sala 1991 bû. Dîsa me hevra demekê ew daman xebatê ê ragihandinê daman. Me demekê hevdira xebatê ê ragihandinê da meşandin. Ji ber ku heval Nureddîn yani him erebiya xwe jî xort bû. Yani zimanê xwe erebî xort bû, nivîsandinê xwe jî xort bû. Kî we demê me we demê ew dergê ew derdiketin yani kovar hebûn. Kovarê me ê zimanê erebî ê siyasî hebûn wekî Dengê Kurdistan ew û hinek broşorê din derdiketin, kutêbê din derdiketin. Dor da ew yek yani tê de cî girt. Ji ber ku yani ew wî hebûn yani em bêjin zanabûna wî hebû û cê re wisa amade bû hevalan hevalê wî ew pêşniyar kirin ji bo vê xebatê ser pêşniyara hevalan kete vê xebatê. Demekê va xebata yani da meşandin. Ez bar kim nêzîkî salekê bû yani wisa va xebata wisa dewam kir. Di vir de jî hevala xebatekî mezin yani rolekî xebatekî mezin kir. Ez gorî ku tê bîra min yani nivîsandinê çend kitabên ê bi zimanê erebî siyasî ê destpêkê dereqî şoreşê de fikrê şoreşgerî de ramanê şoreşgerî de tê de rol lîst yek ji wa ê ku dinivîsand nav de bû dîsa di derxistina kovara Dengê Kurdistan de hejmarek deh hejmarê wê hebûn tê de wisa rola wî hebû tê de lîst bi giştî jî xebatê me ê ragihandinê wa çaxê ku dihatine kirin Him di halê bi nivîsandinê, di halê redaksiyonê, him di halê cara meqale dinivîsandin, hinek meqale tercüme dikirin, di halê rolekî wisa xurt hebû. Yani ser wî esasî xebatekî wisa mezin meşand. Ev pêvajo yani pêvajoya ku ez behs dikim ku di ragihandinê de cih girt û yek ji yani em bêjin yani Xebatkarê ragihandinekî yek ji yê xort bû. Eva pişt re di tevayî jiyana wî a di şoreşê de bin wê bandorê de ma. Yani tim heval heval Hemîd dizanin, hevalê ku heval Nureddîn nas dikin. Her tim meylê wî, nêzîkbûnê wî her ji meselê rewşenbîrî, xwendinê di hemî meselan de bi şer re eleqedar bû, bi edebiyatê re eleqedar bû, bi zanistê re giştî eleqedar bû. Di nav Tevgera me de wekî ku şoreşgerekî rewşenbîr dihate naskirin. Di her perwerda de rolekî wisa aktîf hebû, nivîsandina de zanista xwe hebû. Em dikarin bêjin yanî ew hezkirina wî ji xwendinê, hezkirina wî ji zanistê ji vê pêvajoyê dest pê kir. Yanî pêvajoya ku dema ragihandina de cî digirt û wisa dewam yanî ew pê re dewam kir. Û min xwe gelek caran wisa bandora we va pêvajoyê di pêvajoyê pişt re dît yanî tim yani bingehekî ji wir de dest pê kir û hûj qut nebû jê. Yani her çiqas pê re ji xebatê ragihandinê derket yani karê derbasî karê ê şoreşgerî bû, karê eskerî bû, gelek karê dîtir bûn. Lê belê her wisa girêdana xwe bi vî wî beşî de ma. Ji ber wê jî her tim bi va şexsiyeta xwe a zana ku her kes jê pirsikê jê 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 fêr dibe û va şexsiyeta xwe wek wisa wekî rewşenbîrekî şoreşger tê naskirin. Her vî rengî hate naskirin û wisa wisa her dewam kir û piştre jî xort kir. Û tim ew xwe û meraqê xwe yê nivîsandinê her hebû. Ez tê bîra min e yanî wa çaxê jî kitab yanî ew nivîsandinê wî hebûn. Broşurê nivîsandî hebûn wa çaxê yê jî tê de cî digirt ku di nivîsandin hebûn. Ez behsa sala nû yekê dikim gava ku xebatê ragihandinê de bû. Û piştre jî ev xebata dewam kir. Gava ku li Şoreşa Rojava bû jî dîsa hewldanê wî ku dîroka Şoreşa Rojava yê cem bijîn çîroka Şoreşa Rojava romana wê binivîsîn her ewê wî hebûn. Kitab xebatê wî hebûn yani dinivîsandin û ez bar dikim belkî niha yani nivîsandinê wî ê ku hatine hazirkirin jî hebin di wê meclê de ew xebatek ji bo wê dihat da meşandin darî yani harî nivîsandinê de darî hazirkirinê ê kitaban de her xebatekî xwe wisa yani her xurt hebû yani eva yek ji taybetmendê wî ê esasî bû. Dem demeke me ji qut bûn. Yani me pêk ve me jiyan nekir. Lê belê ew da di 2013 dema ku şoreşa Rojava gişta astekî xurt yani pêwîstiya şoreşa Rojava bi ew hebû, bi pêşengan hebû, bi hevalên ê ku tecrübe xwe mezin hene, ê wan wisa hebûn. Ê ku tecrübe xwe tecrübe xwe rêxistinî, tecrübe xwe eskerî bi gencên Rojava Ê ku wisa ê wisa hebûn. Yek ji wan hevalê Nuredîn Sofî bû. Heta we çixên tevlî şoreşê nebû. Ne ne şoreşa Rojava de bû. Ji ber wê li ser pişniyara me me xwest. Me jê xwest yani ser xwest me me jê xwest me dawetî yani şoreşa Rojava kir. Ji ber ku rastî yek ji em bêjin Hevalên ê ku kanibûn hêvî didan ku tê de rol bilîze, kanibû rolê pêşengê bilîze. Him di mijarê civakî de, him di mijarê eskerî de ku kanibû rolekî xurt bilîze. Ji ber wê jî pişniyarê ê ê ê ê hevalê em hevalê ku Rojava ku kar dimeşînin. Yani pişniyarek me ji bo wî çêbû. Wî jî qebûl kir û hat 2013 tevlî şoreşa Rojava bû. Bi xwe berê li pêvajoyê ew bû, li çê bû. Li çi li cihekî din kar dikir, xebatekî din da meşandin. Wekî gelek ciwanê Rojava li cihê din karek da, da meşandin. Lê ji ber ku ihtiyaca şoreşa Rojava hebû û ji ber ku ser xwesteka me jî wî jî em neşkenandin û hat yanî tevlî bû, tevlî vê xebatê bû. Û rastî jî ji 2013 heta roja ku şehîd jî ketî yanî em karin bêjin yanî cihekî wî cuda rolekî xwe pêşeng her di Di hemî qadê ê şoreşa Rojava de hebû. Di destpêkê destpêka hate şoreşa Rojava Heval Nureddîn di nav xebatê rêxistinê civakî siyasî de cî girt. Berxim ji xebatekî eskerî hatibû û carê yekê wisa tevlî xebatê ê civakî û ê siyasî rêxistinî bû lê em karin bêjin rolekî gelekî mezin lîst. Yani di mijarên ew de, di mijarên ku rêxistinkirina şoreşê di halê civakî de, di pêşxistina rêveberiya xweser de di hezar û destpêkê 2014 dîsa di hinek saziyên di êk civakî wekî em hêzê cewherî wekî em bêjin sîstemê me komînan gelek sîstemê ku na em bêjin ku pê şoreşa Rojava pê tê naskirin di wan de rolekî pêşeng lîst û Ew kir yani wisa em bêjin cêkî xwe xurt hebû. Ew xwedan proje bû, xwedan yan jî dişopand ji bo ku veşelek xurt were pê pêk were. Di pêşxistina xebatê me ê hêzê ewlekariya hundir de, asayîşê de dîsa vê re nêzik nêzik de vê re eleqedar bû û bi rêveberî we re nêzik de eleqedar bû rolekî xurt tê de lîst ku ji bo va xebata bi şeklekî daha mestir. Yanî pêşkeve. Em dikarin bêjin ew ê yanî di sîstema me a civakî de a rêxistinî de di nav berva salên 2013 yani 14 15 di va salan de ew pêşketinê ku wa çaxê çêbûn ki destpêka ew bûn yani destpêka avakirina sîstema me civakî bû li Rojavayê Kurdistan. Yani rolekî pêşeng ê Heval Nuredîn yani tê de hebû. Em vê karin rehet bibînin. Dîsa di vê demê de di mijarê ew ê de di mijarê têkilî navber pêkhatiyan de taybet pêkhatiyên Ereb, Suryan, ê Kurdan û cihkirinê wan di nava sîstemê de bawerî dayê wan hemî pêkhatiyan di vir de jî ew hebû her xwedan rolek bû her xwedan rolekî ê pêşeng bû hevalekî cê bawerî bû yani xebatekî ku diketekê dikanî pêşxînin di mijarê pirsgirêk çareserkirinê pirsgirêkê ê gel dor de jî her eleqedar bû. Gelê me bi hevalê Nuredîn heta dawî bawer dikir. Ji bo ku pirsgirêkê xwe çareser bike dihatin cem. Ne tenê hevalê wî gel jî pê bawer dikir. Ser wî esasî jî wî jî ew dikir yanî dibû bersîv. Gelek caran dibû bersîv. Û di nav hevalê xwe de jî hevalekî cê bawerê bû. Yek sebebê ku di karê xwe de karim serkeftî be ji ber ku her bi hevalê xwe re yani di hundirî konseptekê de di hundirî hevatinekê de her ev kar da meşandin hevalê û cihê bawerê hevala bû hevalê xwe pê bawer dikirin ser vî esasî yani ev xebata meşandin da karim bida meşandin. Ez karim vê rehet vê bêjim yanî di ew de di avakirina bingehê xebatê me ê îdarî de ê civakî de ê li vê derkê de her yanî bandorekî ê hevalê Nureddîn ê sereke ê esasî hebû. Kê kişan gav hatê avêtine ekîd em lê bigerin ew kê dûr da yanî xebatek dayê meşandine yan jî em bêjin pişniyarek kiriye yan dûr da em bêjin xwe şopandiye yan jî cêre pêşengtî kirî varên da xebatek wisa xort dayê meşandin ew yekî vî rengî hebê. Li ser ihtiyacê ihtiyacê xebatê me eskerî dema ku şerê me dijî DAIŞ fere bû di ew de di salên sala 2000 û em dikarin dawê 2016 destpêkê 2017 tevlî xebatê me eskerî bû şêlekî xurt tevlî bû. Bi rastî jî ew de di va hemlên ê ku me li dijî DAIŞ dayî meşandin her rolekî mezin lîst. Mesela di ew de hemla Reqê de, hemla rizgarkirina Reqê de yani heval Nuredîn rolekî sereke hebû. Yani hemla hemla Reqê, hemla rizgarkirina Reqê zehmet bû, zor bû. Ew kela dawê ya DAIŞ bû, paytexta DAIŞ bû. DAIŞ gelek tedbîrê xwe girtibûn. Derdorê Reqê hemî mayîn kiribûn. Biryar dabû ku Reqê bernedin. Ew ek bû em karin bêjin yek ji hemlê herî ê zor û zehmet bûn ê ku li dijî DAIŞ hatin meşandin. Divê di rêveberê vê de hevalê Nureddîn cihê xwe girt. Û heval Nureddîn bi israr bû, bi bawer, bi bawerî ser de çû. Yani em dikarin bêjin di mijara rizgarkirina Reqê de ji DAIŞ biryarbûna heval Nureddîn û em bêjin meşandina şer a ku divê divê ew de yani rolekî xwe sereke û pêşeng her hebû. Demê ku sa bêjin ev şera dixetimî ekî cira çareseriyek dît, ekî tê de israr dikir ji bo karin wa xetimandina derbas bikin. Dîsa gava ku dawê de ku hundirî reqê de gava ku yani biryar hat girtin ku em rê vekin hinek DAIŞî der ew ji bo reqê tam xera nebe ji bo ku em bêjin heşer daha mestir nebe ku em rê vekin yani da ew ku rengekî ku em rengê bi rengê hevatinê ku em karibin dawê de hel bikin dîsa di wir de jî ew bû yani rolekî wisa ê xortê hevalê Nureddîn hebû yani wir de jî rolekî wisa baş tê de lîst ew yê jî xwedan ew bû xwedan pişniyar bû wî halî de ku em karibin bi rengekî bê ku reqa tevayî ew bibe yani em bêjin heta dawê şer were kirin bo em rekekê bibînin em karibin ev ê DAIŞî teslîm bigirin yan jî ya ji werkê derxînin teslîm bigirin wî de xwedan ew bû xwedan pişniyarê xulqkar bûn em karin bêjin rolek wisa xortê de hebû. A herî muhim jî di şerê dawê ê DAIŞ de, şerê tunebûna DAIŞ de, a Baxoz de, a Dêrezorê, a Baxoz. Dîsa heval Nureddîn ji komutanê ew bû. Komutanê wê ew bû, komutanê wî şerî bû. Yanî fermandarê wî şerî bû. Fermandarê şerê dawî ê DAIŞ a Bahozê tê de cî digirt. Ew şer bi wêrkê gel hevalê dîtir wî şer yanî birêva dibir. Û bi rastî em karin bêjin ew yanî derba a dawî ew bû. Derba dawî ku li DAIŞ ketî li Bahozê lê ketî ew em karin bêjin yanî îmza yê heval Nureddîn tê de hebû. Ji ber ku ew şerê şerê Bahozê dawî dibin fermandartiya wî de yanî hate meşandin. Di ew bi giştî em dikarin bêjin di şerê dijî DAIŞ de yanî bi rixmî ku heval yanî demekê yanî destpêke de yanî tevlê nebû min nêvî de tevlê bû lê dîsa di va şerê herî muhîm de yê wekî Reqe û ê Dêrezorê de yanî rolekî xurt tê de lîst û karibû îmza xwe yanî lêxista. Ew jî ber ku tecrübeyê xwe şer têrê dikirin ku kanibe yanî encamê ê xurt di vî şerî de yanî bigire. Lê ber ez dixwazim vê jî bêjim yanî ez ê cara yekê bêjim. Di mijara kuştina a Bexdadî de di operasyona ku li dijî Bexdadî yanî hate meşandin yanî dîsa rola hevalê Nureddîn tê de hebû. Rast e agahî hebûn yanî ji bona cê cê Bexdadî hinek heval hinek hevalê me bawer dikirin hinek bawer nakirin. Teredûd hinek cem hinek hevalê me hebû di wê meseleyê de çiqas rast in ne rast in. Lê ê ku herî zêde pê bawer kir û şopand û û bi hevalê me erkdar ku vî karî dişopînin ku zêde pê bawer kir û bi xwe jî tê de îsrar kir wisa gav gav ji ber hev derxist heval Nureddîn bû. Heval Nureddîn digot ekîd ew e yanî va agahî rast in. Ew gerek va agahîne cidî bigirin agahî ku hatine. Û bi xwe jî şopand û piştre ekîd kir ku rast in. Ew ew hişt ku yanî yek heval Nureddîn hişt ku ew êdî ev bibe biryarekî giştî yanî mijara operasyona a li dijî Bexdatî were kirin bibe yanî biryarekî giştî him ê Qesedê him ê koalîsyonê ê her kesî û di wir de ew yekî xwe hebû yanî rolekî wisa xurt û tê de yanî rolekî xwe hebû û di ew de jî hetanî yanî ev operasyon bi ser ket jî yanî her di ew jî yek ji aktorê esasî ê ku di nav de bû dişopand û em bêjin tê de rol lîst. Yani ez karim bêjim ew e yani yek ji serkeftina operasyona ku li dijî Bexdadê hatî kirin yani yani mêmarê wê hevalê ew ê bû. Yani rêveberiya me de fermandartiya me de ê ku herî meşandî heval Nureddîn bû. Wî ji ber ku wî tê de îsrar kir wî şopand. Di ew e de di va şerên ê ku pere şerê ku li ew ê hatî kirin li Efrînê hatî kirin, berxwedana Efrînê de, berxwedana Serê Kanî û Agirê Spî de dîsa rolek xwe mezin hebû. Heval Nureddîn bi xwe li Efrînê bû. Yani dema ku şerê Efrînê hatî kirin demekê bi xwe çû li Efrînê. Li Efrînê di nav şerê berxwedana Efrînê de demeke dirêj yani tê de me bi xwe bi rê ve bir. Dîsa di va berxwedanê dîtir jî ku hatine meşandin li Serê Kanî û Tilebe di wir de jî her ew bû. Min nava şera de bû. Ji wa şeran bi rixmî demê zehmet me derbas kirin lê belê ew her ew de bû. Yani her jê jê qut nebû her nav de bû di va û xwast di va şeran de heta astakî heta astê ku were xwestin berxwedan were meşandin. Bi giştî ez karim bêjim yanî di şerê ku niha yanî qesedê li dijî DAIŞ dayî meşandin pişte berxwedanê di şerê Efrînê û Serêkanê û ê ew ê Girê Spî de yanî dorekî bandorekî mezin ê hevalê Nureddîn hebû. Him di organîzekirina va şeran de, him di pêşengiya wê de, him jî di cihgirtin di fermandarî û rêvebirkirina va a şeran de hebû. Û em dikarin bêjin yanî gelê me tevayî pêkhatên îro ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku jiyan dikin ku îro ku yanî ji mijara yanî xelaskirina ji terora DAIŞ de minetdarê ê heval Nureddîn Sofî ne. Yanî bi rastî şehadeta heval Nureddîn ne di zemanê xwe de bû. Yanî demekî demekî ku çûbû serdana Başûr ji bo hinek karê ku pê de girêdayî bû. Me xebera şehadeta wî bihîst. Di êrişê ê balafirê dewleta Tirk de li wir şehîd ket. Ji ber gelek sedeman me ew heta niha nehate elankirin. Hîro yanî gucew hat dîtin ku ji bona gelê ji bo gelê Kurd ji bo rayê giştî were elankirin. Helbet yanî şehadeta Heval Nureddîn xesarekî mezin destpêkê ji bo me ye, ji bo yanî tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ji bo yanî tevayî pêkhatên ê Sûriyê xesarekî mezin e. Û ev helbet ê bandorekî wê ê bandora xwe hebe. Lê belê em wekî hevalê wê yê tekoşînê, hevalê wê ê yanî sû pênc salan ê ê ê ê ku me bi hev re tekoşîn kirî, me bi hev re xebatek dayî meşandin. Em ê ekîd layiqî bîranîna wî bin. Armanca ku ji bo wî tekoşîn kirî ciwantiya xwe, jiyana xwe hemû ji bo wê dayî, ji bo ku bi ser kevê ekîd em ê bi heta dawiyê tekoşîn bikin ji bona wê. Îro em hewl em hev re hewl didin ku tekoşîna ê ku hatî kirin a ku di nav de jî heval Nureddîn rolekî bandorekî xwe yî esasî hebû, tê de kedekî xwe yî mezin hebû. Ev tekoşîna ku bi navê Şoreşa Rojava hatî kirin, bi navê xebata pêkhatên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatî kirin. Em îro hewl didin ku wê bi rê diyalog bi rê diyalogê, bi rê hevdîtinan em li hevatinekî wisa bi rûmet ji bo vî gelî çê bikin û pêşeroja gelê Kurd û pêkhatên ê vê herêmê ku em soker bikin, garantî bikin. Di bîranîna hevala hevalê Nureddîn Sofî de wê bîranîna de girêdayî ekîd em ê bi vê xebatê bi serkeftin birêve bibin û va xebata ku wî heta nakirî ku tê de cî girtî em ê bi serkeftin encam bikin.